Ev çend salê me em li vê derê li bajarê Nemsa li Ewropayê em ev koma hema bi ser hevdu anî keç û xortên me ji bo xatirê bimînê folklorê me, ala me, zimanê me timî li ber dest û goşbîr nekin. Ev koma me Ev çend salê ku me çêkirin bi xwe ye. Koma me ser bi xwe ye. Ne bi kesî ve girêdaye û ne dema me ji kesî heye. Xwe bi xwe em cilê xwe dikirin. Xwe bi xwe em alîkarî didin vê komê. Em va holê ha peyda dikin ji bo em va dîlanê xwe yê kurdî tê de berdewam bikin. Wek ku em zanin hemû Rojhilata Navîn Her kes zanê kulturê me li Ewropayê nizanin dixwazin bidine naskirin kulturê xwe, folklorê xwe yê kurdî nasnama xwe vî miletê Ewropî me nas kê zanibê ku em kulturê me, folklorê me pir dewlemend û zengîn e û em jê serbilind in. Min dît ez li bajarê Viyena ez karim karîbû û hinek xort û keç lev bidime hev. Ez hinek folklorê kurdî Wa bidime naskirin. Îro hejmara me em teqrîben heşt keç û heşt xort ê kurd ji kurdê rojava ne. Emrê wan e ke ji ijdeha û banî de ne hazir in. Koma me jî eva sala sêya ye hatiye avakirin. Me li vê dê çend Newroz jî hazir bûne û me Newroz jî pêk anîne bi va xort û keça û em dîsa dixwazin vî karê xwe berdewam bikin û va keç û xortê xwe jî fêrî Filgurê xwe yê kurdî bikin, fêrî nasnama kurdî bikin, zimanê xwe yê kurdî ji bîr nekin û em jî îro li bajarê Nemsa di nav Ewropiya de ne, em jî dixwazin Ewropî zanibin filklorê kurdî heye, filklorê kurdî têr e, zimanê kurdî heye, em karibin îro dosetê Ewropî de jî filklorê xwe li cîhetna bixedimên em hazir in, em jê re amade ne. Folklorê me yê Kurdî min li Kurdistan Rojavayê Kurdistanê jî me berdewam dikir û li wê de jî em me reqsatê xwe çêdikirin û me heflatê xwe li wê de çêdikirin. Û me ji bav û kalkê xwe jî em ji wê dê elimîne û li vê dê jî em dixwazin nefsê tişt li vê dê hemûkê biqedimîne. Layên delal hûn werîn kurdîno Behişta welat em herîn merdîno Eger hûn neyên xanekî em meşîn Beser koyletî serfiraz her bijîn Eger hûn neyên xanekî em meşîn. Bese koyletî serfiraz her bijî.